Divê gotinek mirov hebe. Divê gotinek mirov hebe. Dibên qeycal û bar divê mirov bîrobûçûna xwe derbarê jiyanê de ji xwendinên xwe bigire heta kewdanên aktûel, ji jiyana rojane bigire heta pirs û gelşeyên gerdûnî bibêje. Divê gotinek mirov ser jiyanê hebe, çi baş çi nebaş. Lê divê mirov carina bikaribe bibe şahidê dema xwe û li ser kewdanan gotinek xwe hebe. Mîna her kesî mirovî jî di kujiyek jiyanê de divê xemek xwe hebe û pêre pêre li dûra wê tê û digere. Jiyan helbet ji bo her kesî heman derfet û çavkaniyan berceste nake. Lê her kes bi qasî xwe di kujiyekê de bi jiyanê re mijûl e û muheqeq gotinek xwe ser jiyanê heye. Ez li xwe dimînim heyirî ku çima ev demeke dirêj e destê min naçe darê peyvê û li ser kewdanên dinyaya me ya biçûk, kolana me ya edebî çi gotinan bikim. Ma ne hergîz hin tişt hene tên û li xilêf û şaneyê hişên mirov diqelibin û mozqirtên ruhê mirov bêhar û tar bibin. Hin dem hene jiyan ji ta bi derziyê qizilqurt e û ji her milîve talî û reşbînî mîna pirtê ewrekî reş tarî li ser jîngeha mirovî de xwe xul dike. Helbet divê mirov carîna jî guhê xwe nede taliya û ruhê xwe ji bin xirbeyan derbixe. Helbet ji bo vê jî jîrahî û wêrayî lazim e ku ev mixabin di her mirovê de zû bi zû peyda nabin. Her mirov şahidê dema xwe ye, bi xêr û gunehên xwe ve di nav kewdanê de ye. Tu çi qasî xwe ker û kol û lal bikî jî, pêjna hundirê te mîna mozqirtê te diazirîne û lepûşkên xwe di hiş û jêrhişa te dialîne. Gelek caran fikrên berev aşkî li min çêdibin. Ez bim şîna xelkê, ez ê di xwendina xwe ya bû ber û berhemên me de li çi bigerim. Bêguman ew ê binêrin qene bi qasî serê derziyekê tiştekî xweseriyê xwemalî me têda hebe. Texlîda herî serkeftî jî berçavên xodanê wê qasî serê kexsekê qîmeta xwe heye. Ez ê çi bikim ji çarûka heft destguhartî? Yanî bû serkeftina huner û edebiyatê daweravandineka xweser tiştekî ji nava malê yêk û reng û dengê te bide pêş toyê sermastî ye. Çavê me li der e, em li benda peyetandina xelkê ne. Heta ew me nebînin wekî gûrî rêgezên xwe ji me re destnîşan nekin, em di qewara xwe de mixabin çavtarîne û dengê xwe nabihîzin. Berê li taxa me geh hewşê tehl bû, niha kulîlkên li balkonan tehl jî nînin, ji binî ve şar û şûrên kelê ne û ji xwe ji mêj ve em ji ser dezgehên bazaran pincaran jî nakirin û me dest ji giya çêrînê berdaye. Her tiştê me yê bigede û di nizile nav peyvên me û peyvên şayîkên bê rih di ser kaqezên pirtûkên me direqisin. Di vê bêhtangiyê de ku em ji her tiştî bêzar bûne, belkî ji her tiştî bêhtir ji xwe bêzar bûne, belkî peyvên me bikaribin me bigihînin hev û bêhna me bînin ber me. Nizanim. Hikmê peyvê çi qas e, an jî ma hikmekî wê heye, wê jî nizanim. Lê her çi be jî ez dibêjim qey divê em gotina xwe bikin. Ji gotina xwe peyvên xurt lê bikin û jiyanê hembêz bikin.